Piştî roja borî sêsed çalakvan ji sinirê Tirkiye derbasî Rojava bûn û tevlî nava revê şervanên YPG bûn bala hemû kesî zivîrî ser berxwedana li Kobanê. Ajansa Çapemeniya Fransî AFP derbarê êrişên çeteyên Daişê û bangewaziya PKK seferberiyê de nûçek servîs kir û da zanîn ku piştî banga rêberê PKK Abdullah Öcalan û PKK di nava hefteyekê de tenê 800 ciwan ji Tirkiye derbasî Rojava bûn û tevlî nava yekîneyên parastina gel bûn. Nûçeya ji aliyê AFP ve hate servîskirin ji aliyê Çapemeniyê ve hate dîtin û weşandin. Li Kobanê jî ji bo 300 ciwanên ku beriya çend roja ji Tirkiye derbasî Rojava bûn meresimekî hate darxistin. Di meresimê de ciwanên yek bi yek armanca tevlbûna xwe YPG û YPJ anî ziman. Nedir onun tekstil atölyelerindedir. Kurtuluş bugün Kobani savunmada, bugün YPG saflarıdır. Seferberlik çağrısı olarak YPG saflarına katılma kararı alıyor. Bütün arkadaşlar başarılı. Ez bawerim ser gelê Kobanê jî gelek bandor kamazin kir û ser gelê Bakur gelê Kurdistanê jî hem bandor kir. Ji bo vê jî her hevalê me emî illê cephe ya tiştekî wisa nîne her heval jî karê farklı yöntemeva tevlî karîdî xebat êdî. Li aliyê din tevlîbûna berxwedana Kobanê jî her ku diçe zêde dibe. Piştî tevlîbûna ji Tirkiye sih ciwanên Kurd ên ku li kantona Efrînê tevlî perwerdeyê bûn derbasî kantona Kobanê bûn û tevlî nava revên YPG bûn.